Tu ji min dûr ketî çima nexuyaye Lê tu ji min dûr ketî çima nexuyaye Çend sal borîn hogirê evin Ger tehl û şîrîn hevalê evin Çend sal borîn hogirê evin Ger tehl û şîrîn hevalê evin Mêzeke dîlber jîn çiqas xweş e Ku bi hev re bin cîhan çi geş e Mêzeke dîlber jîn çiqas xweş e Ku bi hev re bin cîhan çi geş e. Temaşevanên hêja ev dem û hemû demên we bixêr. Vê carê mêvanê programa me hunermendê bi nav û bang Kak Mistefa Xalid e. Kak Mistefa tu bi xêr hatî ekrana Kurdistan TV. Li Rojavayê Kurdistanê tu gelekî bi nav û bang î. Lê ji bo temaşevanên Kurdistan TV ê li beşê din ê Kurdistanê tu yê çawa xwe bi wan bidî naskirin di riya hunerê re? Wellahî ez çi hunermend be di riya stranê xwe tê naskirin nav miletê xwe xwe de. Yani ez ana ez bawerim miletê me Kurdistanê di riya stranê stranê me klîp me çêkirin ji ber ku were were sebira dila ez û xwişka me Zoya me bi hev re strayê. Pero canan pero Keçê bêje tu dînî. Min gelek klîp çêkirin. Berê jî min teqrîben min şeş klîp çêkirin. Ez van klîpa ez ben bi Kurdistanê jî hatim naskirin û berê jî berî sala 2002 de Kurdistan TV hevpevînik mir çêkir, Kek Smaîl Cuma jî mir çêkir. Din ez di Kurdistanê jî têm naskirin. Baş e, yanî em bêjin karwanê hunerî Te ji mêj de dest pê kirî. Di destpêkê de tu ne bi serê xwe bûyî. Yanî hûn dihatin naskirin hûn du bûn. Belê. Û û bi vê rengê han hûn hatibûn naskirin. Piranî di di şahiyan de di di dawetan de. Tu kanî ji me re behsa wê wê qonaxa hanê bikî? Bi rastî destpêkê de ew televîzyon tune bû. Belê. Yanî em di riya şahiya dihat naskirin, riya konsera dihat naskirin. Me me kom çêdikirin. Destpêkê di 85 de koma bihar me çêkir. Vê taliyê me fêde gelek ji mamosta Muhammed Elî Şakir jî kir. Ji ber ku mamosta ke di hunerê Kurdî de Muhammed Muhammed Elî Şakir jî me me fêde jê kir. Vê taliyê min û Husên Şakir me komek çêkir. Me dueto çêkir. Demekî cara yekemîn di nav yanî di nav Kurda çê dibe mesela dueto bi hev re şahiya di. Bi kêmanî li Rojava yanî. Belê. Kêmanî di Rojava di me di belkî û din di Kurdistanê teva jî didiya bi hev re nesirayê. Ez vê baweriyê de me. Vê taliyê ca wekî ku muxalidê me çêbûn. Mile hunermenda ma ew jî dido bi hev re stran. Bes wek me bi keskî çêne yanî xweşik çênebû. Belê. Ê çima yanî ew ew yanî em bêjin ew ezmûn ew tecrûba hane we dawî lê anî? Bi rastî em min xwest ez ji ber ku ez ana min xwest taybetî ku me hebî jî yanî di hunerê de stranên min î guhdarîkirinê hene. Ez dixwazim ji ber ku ji destpêka min de ez hunermendê din bi yekemîn ez karim razî bikim. Ez karim mezina jî razî bikim biçûka jî razî bikim. Yanî ez stranê belki bi rastî bengehek min î xurt di folklor de heye. Min li gelek hunermenda guhdarî kiriye ez bim wek Hemid Arif, wek Hesen Cizrawî, wek yanî Tehsîn Taha, Eyaz Yusuf gelek hunermend Kurdî û Erebî min guhdarî kiriye. Fe min ez xwe dibînim di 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 stranê guhdarîkirinê de stranê giran bêtir ji êşahiya. Jê sivik. Ez xwe wilo dibînim rastî. Ka hunermend ez xwe wilo dibînim. Tu. dibêjî tu gelekî rehetiya xwe jê re dibînî ku tu stranê bi serê xwe solo bistirê û hem daweta rê te kanibû yanî tewfîq bixiste navbêna herdiyan. Lê em werin stranê hana tu bi serê xwe bistirê. Wexta tu stranekê çê dikî yanî piranî gotinê wê tu tu ji ku tu bi xwe dinivîsînî yan hinek kesê din? Na hene alîkariyê mir dikin helbestvan hene wek mamoste Hemd Elî Şakir ew jî helbestê ê strana jî çê dike. Belê. Ji te dibêjim weke Elî Şêxo helbestvanekî mezin e ji Kobanê ye wekî min e. Nûrî Şewqî heye ew jî alîkariyê dikin min re. Me fêde ji helbestvanê kevîn jî kir mamoste Bêbuhar bi rastî min gelek fêde jê kir di helbesta de. Tiştek mesela kêmanî hebû ez çûm cem Bêbuhar me digot mesela ev ya ka çirayê tu bihîstanî ka vê ev gotin şaşê ne şaşê wî gelek alîkarî mir dikir. Ji xwe min dixwest Heta Seydayê Tîrêj. Berê min dixwest ez vê xalê jî zelal bikim. Yanî tu helbesteke hazir tînî û li ser dixebitî yan hûn hev di re deng dikin, minaqeşe dikin, biraderek gotinan li gor kêfa we di navbêne te û wan de hûn dinivîsînî. Carna wilo jî çêdibe. Carna mesela carna wek em bêjin Elî Şêxo ez Stranekê mesela ez hazir dikim. Min awaz çêkiriye. Ez dibêm mamoste ka em ka te çi got na mesela te çi mir çi wilo helbestekê li gor vî vî awazî tê çêk. Ew jî bi rastî ew amade ji vê meselê re. Yani çê dibe te mesela te gotin ne hazir kiribin te awazekî jê re datînî pişt re tu pê dihesî ev gotin û awaz ne stîlê te ye divê kesî dibistirê. Tu bidî kesekî din car welê çêbûye? Wilo ez çêbûye. Haletê welê were çêbûne. Wilo çêdibe. Her stran li hunermend yanî her stran dengî nake. Hîn jî em di wateya stranê de yanî bi te straneke serkeftî divê ew ê wê çi bin elementê wê? Yanî straneke serkeftî ji çi pêk tê? Aha. Wexta ku gotin. Belê. Yani helbest û awaz û deng li go yani her sê divê bi hev re munasib her sê munasib bi hev re ez bêm ew stran serkeftî û çawa mirov zanê serkeft ew strana ev yani ez êm ez yek ji wan ez strana ne ser ez xweşik wilo ser nesekinim Ez vê stranê nabêjim. Ji ber gelek caran heye gelek caran heye bibûre mamoste. Gelek caran heye tu stranekî çê dikî ji te vê ne gelekî xweş e bes hema dengekî yanî ecêb di nav xelkê de deng vedide ew stran han. Straneke din heye tu gelekî li ser diwestî lê nagihê cem xelkê. Ev tişta mir çêbûye gelek stran. Ji ber vê ez dibêjim yanî tu çawa zanî stran serkeft? Ve milet ve milet tehdîd dike ez nikarim zû bihedîm. Yanî dawetan de gelekî dawa wê dikin. Daweta de yan mirov diriya înternetê re zanê. Diriya daweta re jî ev nuqta gelekî giring bû te ji min got. Belê. Gelek tê xwestin. Strana gelekî ji min tê xwestin. Ez ez wê strana ez dibêm xelas milet kêfa wan ji vê stranê re hat. Ev stran wê serkeftî be. Ev tişta îşê dibe. Belê. Em hevrû dinê jî berî stranê berî em em bêjin jî. Yanî raya dost û hevala sîm vê meselê de zû zû stranê nabêjim û ez taybetîk min jî heye ez zû zû ez sekinim li ser stranê gelekî. Stranê ez mesela vî ana mamoste Hemed Elî Şakir şeş lehn dane min. Ez şeş lehna nabêjim. Belkî ez lehnekî bêjim. Caran tê. Belkî ez lehnekî bêjim. Ez her şeşa nabêjim. Ya ez du lehna bêjim. Belê. Carna lê rast tê ku li civatekê derekê însanê rewşenbîr, însanê îşê wan nêzik ve va meselan hene hûn rûdinin û munaqeşe dibe çima ev stran ser ket, a han ser neket, çi eybê wê bûn. Kes ji te re bêje wela mamoste di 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 xwendina stranê de eybê te di filan derê de ne. Yanî kesekî li pêş te welê rast kirî caran. Belê çê di gotina de mesela dikon gelek ji mir gotinê mesela mamoste ev stran gerek te van gotina negota. Belê. Ev ne yanî ne li gor dengê te bû. Belê. Ev ev awaz ne li gor dengê te bû. Çê bû ne berê min re tişta. Min gelek fêde kir ji van rexna kir. Bi rastî ji te re min kake Salih. Yanî gelekî zehmet e ku mirov bi xwe xwe rexne bike. Baştir e ku xelk ji derve de mirov dibîne. Lê mesela ku Ê ne mere ne teka min tune ye. Eger tu bi xwe li ser xwe biaxivî. Em bêjin xalê tê ê lewaz û xalê tê hane xurt çi ne? Ê ez gelek cara ez ana li stranê xwe berê godarî dikim. Ez ez ji ber fedî dikim. Bi rastî ji te re bêjim. Berê. Ez li ser sekinim ez bêm çima me ev stran gotî berî 15 salan. Çima me ev stran walla yanî yanî gotinê wê û gotin û awaz ne li gor kêfa min e ne li gor dengê min e gerek me negota. Yanî tu pê hesiya te wê çaxê xwe jê xelas kiriye yanî. Ez pê hesiya min xwe jê xelas kiriye hema. Belê. Hema wilo wek peyvek ereba hî dibê refeate bi yanî. Belê belê. Xwe jê xelas kiriye. Veya ez bîm şaştiyek mezin. Me feyde kir gelek ji wan şaştiya. Ji ana ez bi xwe bi gelek hunermenda re teamlê van ê ku awaza çê dikin, ê ku helbesta çê dikin. Ez bi yekî tenê re teamlê nakim. Yanî gelek hunermendin ana ji min re stran hazir kirine. Em bêjin wek Ronî Can ji min re heft stran hazir kir. Ne şert ez heft strana bêjim, belkî ez sê strana bêjim. Tu diya bêjim ji wan re. Ji bo ku sohbeta me hem nebe axaftin tenê, niha di vê navberê de tê ji me re çi stranê bêjî? Ez ê stranekê bêjim wana ji helbest û awazê bavê ciwan. Navê stranê çi ye? Min te ji dil helanî canê. Ez ê bêjim wana. Çiqas xweş bû şeva çû ku rûniştin ez û tu. Çiqas xweş bû şeva çû ku rûniştin ez û tu. Ew ken û helikê xweş we xewnekê derbas bû. Ew ken û helikê xweş we xewnekê derbas bû. Têr nebûm ji peyvê te, ji rengê wan lêvê te. Têr nebûm ji peyvê te, ji rengê wan lêvê te. Ji henekê te yarî, ji nerîna çavê te. Ji henekê te yarî, ji nerîna çavê te. Çiqas xweş bû şeva çû, ku rûniştim ez û tu. Çiqas xweş bû şeva çû, ku rûniştim ez û tu. Ew ken û helikê xweş, we xewnekê derbas bû. Gelekî spas mamoste, stranek gelekî xweş bû. Em dixwest em zanibin tu ji bo çi hatî vir? Xwedê hatina me zatim Ewropa ji bo Newroza bû ser daxwaza Kurdê me yî Swêd bû. Ez hatim me hefela çêkirin li vê derê konser me çêkir ez û kak Mihemed Tayîb Ekreyî bû, mamoste Mehmûd Ezîz bû, mamoste Nasir Rezazî me li vê derê me li Stockholmê hefela çêkir. Dizim. Me li li Uppsala me çêkir. Ez bawer im tu jî hazir bû. Ez û û kek Baha Şêxo jî hazir bû me re. Me li Katrîna Holm xortin me Kurdistanê ji me re heflak çêkirin. Û ji wir de piştî ez derketim min li Almanya jî me sê hefle çêkir bi alîkariya hunermendê me yê Almanya weke Ronî Can. Bi rastî gelekî mir sekinî. Ew gelek hunermend e. Bi taybet Ronî Can tabek wî gelek di ber min de hebû. Bi ecîzê xwe, bi bi firqa koma xwe hunerî. Bi rastî tiştek cihê serhildanê ye. Yanî gelek care behs dibe. Hunermendên me kurd çi li hundir bin çi li derve wexta digihên cem hev, alîkariyê hev dikin, kêrî hev ditên. Lê di derbarê revenda kurd, kurdên li derveyî Kurdistanê, kurdên li Ewropa berî tu werî belkî nêrîneke te ser wan hebû, te hatî Wek hev derket çawa bû? Wellahî min wek hev min wek hev derneket na. Ji ber ku ez berî ez werim min berê nerînek dî dinerî. Min digot belkî kurdê me yê Ewropa belkî kulturê xwe ji bîr kirine. Ez ziman digot belkî yanî ew ketine bin seytara Ewropa zimanî Ewropî Swêdî be û Almanî be. Ve min dî dî ne wilo yanî ez dibînim gel çûm gelek jiya Kurdê me xortê me Kurd zarokê wan bi zimanê Kurdî di malê de diaxivin ve ez tişkî gelekî xweş bû bi rastî ez gelekî xweş Newroza din me dî meselen Firqê me komê me bi cilê Kurdî dihatin meselen dihatin Newroza tişkî gelekî xweş bû. Ez bi hêvî me ke bimînî sal li pêş jî em tişta bimînin ke nê ji bîr kirin. Te berê ji min re got li vê derê te tije taqet bûyî. Te gelek fayde ji vir wergirt û te bîra zarokê xwe kirî berê te li welê te. Çi plan pêş te hene? Yanî ji bo ew kesê hane ku ji dengê te hez dikin zanibin tê vîdeoklîpa çêkî va wexta pêş me de ya stran tê tomar bikî? Dê pirsa te baş bû te ji min got cihê xwe de yî. Ana ez kasetekê ez ê vegerim ez ê hazir bikim. Piştî hatina min î Ewropa wek min ji te re got manewiyatê min bilind bû gelekî. Klîpekê jî hazir dikim ez ê çêkim înşeallah. Klîp ew stran hazir in. Ji stran helbest û awaz in mamosta Hemd Elî Şakir ji min re hazir kirin. Sên stranek Husên Şakir. Hunermend Ronî Can ji min re şeş heft stran dan min. Stranên xweş dan min jî ew jî. Fe te wek bîskar de me got jî min ji bo ez ji bîr nekim navin yanî hunermendên me yê Elmanyayê ku alîkarî min sekin ez qenciya wan jî bîr nekim. Umîd Silêman jî alîkarî min kir di hefla me yê Hêrnê de ew jî alîkarî min. Hunermendê ê ê Elmanya tev de bi rastî mir sekinîn sekinandinek gelekî mezin ê min cem tişkî gelekî yanî qîmetek dan me û ez bîr nakim. Ez gelek spasiya wan dikim. Ez navê wan nikarim tev bêjim. 10 15 hunermend bûn. Gelek bûn. Spasiya wan teva dikim. Te soz dabû tê ji me re stran canê bêjî. Stran canê gotinê kê ne? Ev jî helbest û awazê bavê ciwan Xêbo ew jî cem e ji Hesicayê Sûriyeyê ez ê bêjim. Û gotina dawî ez ê bêjim ez spasiya te dikim kek Salih Kobanî, spasiya ke grûpa teswîrê dikim kek Şivan, kek Fekirî û spasî ji bo Televîzyona Kurdistan TV çi xebatkarê Kurdistan TV gelek spas ji bo. Gelek spas ji bînerên Kurdistan TV re ku heta niha li pêş ekranê me man. Têbînî û rexneyê xwe ji me re bişînin ser meyla me. Heta programeke din her şad û bextewar bin. Se ji wî xwedayî. Dil min girtin ev qas derî Dê natirse ji wî xwedayî. Ev mirda saza jiyanê Te saz bicînanî. Namate ew rengê pirî, namate gulûrê halî, namate ew rengê pirî, namate gulûrê halî, namate xewna şirînî, dibe dîn û bêîmanî, namate xewna şirînî, dibe dîn û bêîmanî. Ev mirda saza jiyanê, esas bicînanî.